Doh derengiya şevê Thomas Barrack, nûnerê Amerîka yo ji bo Sûriyê agahiyeke balkêş belav kir yan jî daxuyaniyeke balkêş da. Ew îdia dike ku destwerdana welatên rojavayî li nava welatên Rojhilata Navîn krîzan kûrtir dike, êş û azaran çêdike. Balê dikişîne li ser peymana Sykes-Picot û bi vî awayî berdewam dike ku divê êdî destwerdanên welatên rojavayî di nava welatên Rojhilata Navîn de bi dawî bike. Behsa peymana Sykes-Picot dike. Ev peymana han çi ye? Wê çaxê çi kir? Encamên wê heta îro bi çi rengî ne? Peymana Sykes-Picot di 1916 de di navbera Brîtanya û Fransayê de hate îmzekirin. Hetanî gelek aliyan weke peymaneke veşartî jî bi nav kirin. Ji ber ku di navbera du aliyan de bû, êdî çend welatên Rojhilata Navîn di navbera xwe de parçe kirin û heta îro jî ew sînor hene. Parçekirina sereke çi bû? Di navbera Brîtanya û Fransayê de bû. Fransa Sûriyê bi giştî û Başûrê Kurdistanê ji xwe re bir. Navenda wê ya sereke jî Libnan bû. Yanî navenda wê a birêvebirinê Libnan bû li gor ku wê demê wan û Îngilîzan ango Brîtanyayê li hev kirine. Brîtanyayê jî yanî Iraq, Urdun, Kuwêt û her wekî din bo xwe veqetand yanî ji bo xwe bir. Ev gava han piştî şerê cîhanê ê yekem pê hat ku Osmanî wê demê şikestin êdî welatên Ewropayê nexşeya xwe li gor berjewendiyên xwe li vê derê xêz kirin. Axa Osmaniya jî nema, yanî heta belge dibêjin ku Rûsyayê wê demê çend bajarên Bakurê Kurdistanê ji bo xwe veqetandin, ev deverên din jî di navbera Fransa û Brîtanyayê de hatin dabeşkirin. Lê tişta ku belgeyên dîrokê nabêjin ew e. Di navbera Tirkiye, Sûriye û Iraqê de Kurdistan heye. Welatê Kurdan. Ew jî bi vê peymanê re hat perçekirin. Yanî mesele ne tenê ku sînor li Împeratoriya Osmanî ket, mesele ew e ku welatê Kurda hat parçekirin û piştî wê bi neh salan yan jî bi heft salan êdî ew peyman ket pratîkê de û sînor li Kurdistanê hatin xistin wekî îro jî em dibînin. Beşek çû Sûrî, beşek çû Tirkiyê, beşek çû Iraqê, jixwe beşek jî li Îranê heye û bi vî awayî Kurdistan bû çar perçe. Berî niha di nameya xwe a yekem a vê pêvajoyê de Rêber Abdullah Ocalan got ku bi hilweşîna rejîma Be'sê re peymana Sykes-Picot êdî hat hilweşandin û bi dawî bû. Gelo bi hevrûkirina van gotinan û şopandina pêvajoyê dê çend sînaryo li ser van nexşeyan çêbibin? Dê rewşeke çawa li ser erdê rû bide? Bi rastî jî Amerîka li dijî destwerdana welatên rojavayî di nava Rojhilata Navîn de ye, ma ne îro ew serkêşiya wan dike. Ger ku bi rastî jî Amerîka stratejiyeke nû deyne, dê Rojhilata Navîn a mezin pêk bîne yan jî dê dîzayneke nû ji van welatan re çêbibe û sînorên nû werin xêzkirin. Gelek pirs di derheqê evan daxuyaniyan de derdikevin û pêvajo bi lez bi rê ve diçe. Vêga danûstandin di navbera pkk û Tirkiyê de tê kirin. Di navbera Rojava û Şamê de têne kirin. Di navbera Bexda û Hewlêrê de tên kirin. Lê eger em jê mestir lê binerin, di navbera Hemas û Îsraîlê de têne kirin. Di navbera Îran û Amerîkayê de tên kirin. Rojhilata Navîn ber bi kuî ve diçe û dê çi sînaryo piştî van helwestan li ser erdê pêk werin û dê stratejiyên nû yên bi çi rengî li vê derê bi pêş bikevin. Me xwest em ser nexşeyê hindekî vê peymanê bînin bîra we û ji bo we şîrove bikin.